ev demo her dema ve xweş be û dilê we geş be temaşevanên hêja wê ji hezên delal. Em careke din bi bername xwe ya bîra wêjeyî bihevrene. Em îro careke din li bajarê Wanê ne. Bajarê Çandê, bajarê Hunerê, bajarê Wêjeyê, bajarekî kurdewar. Mêvana me ya îro nivîskara hêja Gulgeş Deryaspî ye. Em ê hem derbarê kar û xebatên nivîskar Gulgeş Deryaspî de hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û stêrknasiyê de fiş û ramanên xwe were par vebikin. Belê Gulgeş di gelek xêr hatî serçavan Gelek serseran. savî serçavnêşê spas herevin. Belê weke em dizanin hûn jî bi salan e li ser karê kurdewariyê xebata dimeşînin. Ji bilî têkoşîna xwe ya civakî di qada wêjeyî de jî wek kar û xebatên hêja meşandine. Pirsa ku pêşem dixwazim bipirsin derdê we, kula we, êşa we çi bû ku we xwe berda bîra wêjeya Kurdî? Niha dema ku meriv di nav saziyên civakî da dest bi xebatê bike ez ji ber ku ez jî nav saziyên Kurdan da me cihê kirt wekî Kurdî derê wekî meclîsa jinan dema ku meriv li wan deran da xebatan dest pê bike meriv bimeşe meriv pey derper birînên civakê jî dibîne û dema bi van birînan dihese hewcelderî bi tiştek û sanê dike ku meriv par ve jî bike bide nîşandan jî lê ev nîşandan awqas hêsan nîne ji ber ku awqas hêsan nebû me jî xwast ku em ji bona demên dirêj ji bona her kesî ku bikarê ji hay ji van birînan bibe bikarê xwe bigihîjîne pirtûkan xwe bigihîjîne dîrokê ji ber ku tiştê ku em îro dinivîsînin piştê sed salên dîne dibe wek ewkekî dîrokî wek çavkaniyekî dîrokî ji ber wekî min xwast ku ez birînên Kurdan nav dîroka îro da em nav da dijîn ez wek çîrok bi gel re par ve bikim hem bide me nîşan kêm zêde dibe ku me baş em serkevtî jî nebûne lê me armanc û mexseta me ew bû ku ez bi her aliyê birînên Kurd aliyê civakî ve aliyê siyasî ve aliyê şerê ve aliyê jinê ve aliyê têkiliyê nav civakê ve em bixne wek mijara çîrokekî û em raxne ber çavên civaka xwe. Belê bêguman nivîsandina bi zimanê Kurdî em bêjin xwe berdana bîra wêjeyê bi serê xwe serkeftineke. Em pêşî wê bêjin ji ber çendê em ji ber vê serkeftinê jî we pîroz dikin. Gelek savî spas. Ji ber dibe ku hûn dilnizm nêzî bibin lê xwe berdana nava xebateke wiha bi serê xwe serkeftineke di encama xebatên we de we sê berhem heta niha çap kirine. Gel we em dikarin wisa bi kurtasî qala we berhema jî bikin. Bawerim berhema yekemîn tariya bi tav e. Belê tariya bi tav hinekî hejmara rûpelî wî jî zêde ye ji ber ku hinek min ber fireh kirt hinekî birînên netewêbûniyê di nav yê civaka Kurdan yê neteweya Kurdan ji ber ku hinekî pirsgirêkên siyasî berfireh ji ber ku min girt çand jî çanda Kurdan jî pirsgirêkên civakî pirsgirêkên siyasî jî ji ber wê yekê jî hinek rûpelî wîn zêde bû yani tariya bi tav ew tiştê ku rohnayî heye tav heye lê gelekî kes di nav tarîtiyê da dijîn hay ji gelên xwe hay ji birînên gelê xwe ji xwe tune ye hinekî ev roman qala vî mijarê dike û dixwaze ku rohnî bike wî mijarê. Lê dîsa jî bêguman em dikarin bêjin çi qas tariyeke reş hebe jî di nava wê de em bêjin rûnahiya tavê jî heye. Belê pirtûka we ya duyemîn jî xezal e. Gelo xezal kî ye? Xezala kê ye li ku derê ye? Xezala ku hêdî naxwaze bê kuştin û wek goşt bê dîtin û wek xarinê bê dîtin e. Xezal naxwaze ku bibe xarin. Xezal dibêje ez zindî me, ez jî heme, ez jî hebûnekî me. Ji ber wî yekê min nekujin, min nexwin, ez xarin nînim, ez zindî me. Ez jî yan jiyan newarekî me. Pirsgirêka jinê ye di heman demê da. Wê demê xezal jin e, xezal Kurdistan e, xezal azadî ye. Ji ber ku li ber xwe dide nayê xwestin ku bêtûn nekirin. Belê. Yani xezal motivekî
ku ji aliyê zayendên hov, ji aliyê neteweyên hov, ji aliyê gelekî tiştên dagirkerva ku tene binpêkirin mafê wan tene perçikandin xezal motifa wî zulm ye neheqiya ku lê hatiye kirin. Berhema me angu berhema Gulgeş Deryaspiyê ya siyemîn jî ez ne ezim. Te çima netûyê? Wê demê tu nebî. Angu ez ne ez bim. Ez kî me? Tu kî? Ez de heman demê de hemîdim. Ez de heman demê de hevalên dinê me. Ez ne tenime. Ez ne ezim. Ez de heman demê de darekim. Ez de heman demê de çopekim. Ez de heman demê de ajalekim. Ez de heman demê de hemî gerdûnim. De heman demê de gerdûn hemî jî Gulgeş e. Gulgeş jî gerdûn e. Yani em ne tenine ne bitine serê xane ji ber wê yekê ger ku em xwe bi temamiya gerdûnê ve yek bibînin wî demê dibe ku em hinekî dilnivîztir ben poz bilind nebin dibe ku em zêdetir mafên kesên dinê jî wek parçayekî xwe dema ku em bibînin ji ber ku ez nebim ez hemîd bim hemîd jî wî demê nîv Gulgeş e wî demê tevahiya mirovahiyê bi vî awayî be herkes wî demê çi be heta ku ji destê wî tê kesên dinê jî radike qîmet dide başbûnî pêş dikeve ez ne ezim felsefeya embûniyê û dema lînerê ji holê radike. Mala we ava wê demê em di heman demê de her ezek dikare bibe roş, dikare bibe stêrk, dikare bibe heyv. Me behsa stêrkê kir em ê di beşa xwe ya duyemîn de xwe berdin xwe hilkeşin asîmanan û behsa stêrknasiyê bikin. Hûn amade ne? Ya kemîn. Baş e. Belê temaşevanên hêja me gotibû em ê di vê beşa xwe de têkiliya wêje û stêrknasiyê bi hev re bi were parve bikin. Belê mêvana me Gulgeş Deryaspî ji tetwanê heta vê dere hatiye ji tetwanê ye lê me got em li kêleka keleha wanê qala stêrknasî û wêjê bikin. Gulgeş bi rastî jî stêrknasiyê di wêja cîhanê de jî di wêjeya Kurdistanê de jî gelek cihekî giring girtiye. Berê her tiştî em dikarin stêrknasiyê çawa pênase bikin. Çima pêdivî bi stêrknasiyê hatiye dîtin û stêrknasî xwe digihîne heta kîjan dîrokê. Bi rastî ji bona ku em qala dîroka stêrknasiyê bikin wisanê dîrokekî berbirçav ku em bêjin a filan rojê a filan salê dest pê kiriye wek gelek tiştan dîroka stêrknasî jî pir baş nayîn zanîn çavkanî wisanê di destan da îştine lê di pirtûka James Churchill'dim qala wêneyên mîtosî ku tê kirin meriv dikare li wê da bibêje ku ji mûyan heya vê derê baweriya stêrknasî elma stêrknasî heye mirovên ku dema destpêkê de jiyan dema dest pê dikin amûrên destê mirovahiyê pir zêde kêmbûne wek îro nebiye îro em stêrkan nanêrin em temaşe nakin em rêya xwe bi navîgasyonê dibînin lê mirovê insanên
demên kevin bi stêrkan rêya xwe dîtine. Her dem temaşeya stêrkan kirine. Her wiha çîrokan li ser stêrkan jî ava kirine, ev jî bûye çîroka mîtolojiyê. Mîtolojiya Yewnan jî bi vî awê ye, yê Sumeryan jî bi vî awê ye. Dema ku qala xudayan dikin, ew ne xudayê ne berbiçavin. Berbiçavin û gere stêrk û stêrkin di heman demê de. Zewsa Yewnaniyan di heman demê de gere stêrka Jupiterê ye. Di kurmacıda em jî re dibêjin bercîs. Her wiha bi vê awê bandora stêrknasiyê insanên ku temaşeya stêrkan kirine rêberê mirovayê ya yekemîn heman demê de stêrkin. Ewan mirovên wî demê demên kevin em qala dibe ku qala 12,000 salan jî em dikin. Mirovên wî demê stêrkan wek rêber ji xwe re dîtine. Xuda û ol û bawerî piştê stêrknasiyê ketiye nav jiyana mirovayê. û bi vê awê dema ku temaşeya stêrkan jî dikin, stêrk di care bînin. An jî wisa dixwazin bawer bikin ku stêrk bi awayekî henerî yanî bi enerjiyê bandorê li ser jiyana însanê dike. Em bêjin bercîs û keywan hatine cem hev şer kirin. Eva bandorek usanî heman demê de bandorek usa li mirovê jî dike. Stêrk çawa tev digerin, însan jî bi awê tev digerin. Bi vê awê baweriyekî pêşxistine. Belê bi rastî jî balkêş e ji ber ku niha jî dema Kurd carna sûn dixwin dibêjin ya star. Yani dema tiştekî wisa em bêjin bînin em zanin ew ya star ew peyva starê jî stêrkê tê. Angu stêrk di heman demê de wekî parêzgeheka gelan hatiye destnîşankirin û li gor lêkolîn û vekolînan jî peyva starê jî ya stêrkê jî zanîsta stêrknasiyê jî çapkaniya xwe ji Mezopotamya digire. Gel û sedema vê mirov kare çawa rave bike. Yani kîjan taybetmendiyên Mezopotamya yên Kurdistanê pêşî li stêrknasiyê vekiriye. Niha gorê dîrokê tiştekî wahane heye piştê ku Atlantis têk diçe ji aliyê bandora xwazeyî ve têk diçe dibe bin av. Piştî wî ew wêneyên ew nivîsên ku di destê wan da bermayî maye tê ser axa Mezopotamyayê. Mesela James Joyce iddia dike dibêje ku Musa hani Hazreti Musa ewan pir baş xandiye. Dema ku em vedigerine ser koka Musa İbrahimiye. İbrahim ji Rihayê ye. Îro em bêjin şekl û şemalên ku di girê mirazan da derketiye herî dawî ew lêkorîna bi bandor ku dîrokê tarûmar kir. Girê mirazan da jî heman şiklên ku girê mirazan da derketiye heman şikil di hierografiyên Muyan da jî heye, Atlantisan da jî heye. Li wê de mesela tîpa T'yê heye. Tîpa herfa T'yê heye. Ew jî bandorekî stêrknasiyê bandora yê dûpişkê û bandora Platoyê ye di heman demê de ji nû ve mirin û zayînê dide nîşanê me. Ew mîtosa mirin û zayînê ye ji nû ve vejînê dide nîşanê me. Dema ku em li wê dinirin çima Mezopotamya ji ber ku ew baweriya stêrknasiyê ew baweriya tekîliya ezmanan û ser erdê ji piştê Atlantisê derbasê Mezopotamyayê dibe. Ji Mezopotamyayê jî derbasê Misirê dibe. Bi saya serê İbrahimiyan. Hazreti İbrahim ji Rihayê derdkeve diçem nêzîkê Misirê wenderan pişta jî Hazreti Yusuf bi awayekî diçe Misirê li wê jî ekoyî zêde dibe koka wî zêde dibe heya Hazreti Musa tê û Hazreti Musa li ser van şiklan dixebite û ew dixe wek ol û baweriyekî baweriya yekemîn felsefe û ilma yekemîn stêrknasiyê. Ew motifên ku di nav olan de heye ew motifên ku di nav çîrokan de heye tev koka xwe ji stêrknasiyê helde ji ber ku tekîliya mirovahiyê û yê baweriyê bi stêrkan ve dest pê dike. Mirovên destpêkê baweriya xwe bi stêrkanan dîtine. Stêrkan wek zindiyê dîtine wek xudayan dîtine ku ji jorva temaşa me dikin
و بری لجیانا مدخن جبرویه که کرد نهانا جد بیجن یا ستار یعنی یا خدا یعنی ستار وکی خداوندک جد پیناسه کرن و ده همان دمه دا دما ام لچافکانین ویجهی چه بدفکی به چه به نویسکی به یم پیشه یم دیروکی نهرن دیسا ام با آوه کی شنبر دبینیم که قلاستیکان گلک تکرن باندورا وان بری که ام دربازی و مجاره ببین که سترکناسیه ده ناوا چافکانین ویجهی ده چاوا خواب جیه کریه ام دخوازن وحیم ببین گلو تکیلیا ده ناوبرا ویجه و سترکناسیه ده مروف دکاره چاوا راوه بکه چاوا بینه زمان نها جخات چیروکن دسپک ین یکمین دما کو امروز توش ناو زویه کی جی دیامن دگو اوا سوینه کومکا سویانه boş derkandı bu بله چیروک لوان بار کرنه yani edebiyat ji çîrok helbestê avad be. Ne olsa bengê axa ji çîrokê helde ji helbestê helde. Niha dema ku stêrkanê çîrokan wan bar kirine ji tevgerê wan gotina ava evî li vê xist evî ew mane sêvî eva cotkar e herdem kar dike eva karkere her wiha bi vê awê çîrokan çawa li axa Mezopotamyayê çîrokan li stêrkan bar kirine biyo awê jî edebiyat û stêrknasî di bingeha xwe da pir zêde tekilîne ve hevin. Edebiyata cîhanê da jî bi vê awê ye edebiyata Kurdan da jî. Îro Malayê Cizîrê jî Ehmedê Xanî jî Baba Tahîrê Uryanî jî dema ku em helbestê wan dinêrin hewca nake ku qala stêrkekê bikin. Dibêjin mesela Baba Tahîrê Uryanî dibe em berê pêşa derbazî Baba Tahîrê Uryan wa bibin şixwe wekî we gotî jî wê demê mirov dikare bêje cüreyekê wêjeyê bingehîn û yê pêşîn mirov kare wekî wêje stêrk pênase bike. Tırnavekî baş bû. Belê wê demê mirov dikare bêje di wêja cîhanê da çi em bêjin di serdemên dîrokî de çi niha stêrknasiyê ciyekî çawa girtiye. Çawa xwe tradisyon diye wa berheman. Çi çîrok be, çi helbez be, çi em bêjin roman be, efsane be, destan be. Niha di mitolojiya Avrupayên de mitolojiya Yewnaaniyan pir bi bandor e. Dema ku em dîroka wan jî dinirin bi İskenderê Mazlum ve çandekî Helenistik jî derketiye holê. Ev çawa biye باوری نرین چاندا مزوپوتامیای ده همان دمی دا به چاندا اروپایی را بویه یک اف دناو ادبیات وان دا جی پر خود جیه گرتیه بله یا ایلیادا آنجی اودیسیا راست شخات چیروکا سترکی وانن مثلا زئوس آن کرونوس آن ونوس آن Jüpiter yendini tevahi ev navi van stêrkan ku biye nav mitoloji wana cih girtiye rast nav de heman demeden nav stêrkê wanan jî û ev buya wek çîrok ketiye nav jiyana wan de heman demeda edebiyata wan jî xalis ser vê ava kiriye û de edebiyata nûjen da jî minak biket Markiro Cermir nivîsandiye mesela li wê gelekî kesin ku dixwînin têna gihêjin kanê biket qala çi kiriye di wî çîroka xwe da lê kesin ku stêrknasî baş bizane dizane ku bi awayekî dinê bi zimanekî dinê bi sentezekî nû biket qala stêrknasiyê dike. Wê ji astronomî. Belê mesela li wê de her çi qas jî pir eşkere neke diciyek de eşkere dike em çone mala Helen. Helen qîza Zeus e, Helen bi çawê qîza Zeus, Helen insan e, Helen stêrknîne. Helen ji ber ku ji birca kevanekê ye dibe qîza Zeus. Belê kevanek jî em dizanin komeke stêrkan e. Birce. Belê birce mala Zeus ye. Helen jî qîza Zeus ye. Kesin ku dû birce da tene jiyanê dibene qîza Zeus. An jî kesin ku di birca ew da bene jiyanê karike da dibene zarokên Kronos. Xwe bingeha bircan jî dîsa stêrkin. Belê malên stêrkanan yani xazeya wan û stêrkan şibandine hev. Mesela birca yê kevanekê çawa tevgerekî wî çawa heye û yê Jüpiterê çawa heye yê berdîsê şibandine hev gotine eva mala
bercise, ava mala Kronos yan Satürn'e, ava ye Merkür'e, ava ye Mars'e bi avejî ji hev diya wek matematike ji hev veqatandine û watêk lê barkirine, mijar lê barkirine bi avê li ser jiyanê insanê çawa bandor kiriye wî jî wek çîrokê xistine nav jiyanê û em dikarin wê bibêjin ku em tu kesekî nikare li cîhanê wêje û stêrknasiyê ji hev veqetîne. Belê. Ew qas nav hev de hatine honan. Belê. Bi rastî stêrknasiyê dibe ku li cîhanê herî zêde jî li Mezopotamyayê, li Kurdistanê bandoreke mezin pêk anî ben. Lewra em niha jî dibînin bi sedan bi hezaran navê stêrkan hene bi Kurdî. û gelek caran me ji dayîkên xwe, dapîrên xwe, bapîrên xwe bihîstiye ku gelekî tiştên civakî jî biriya stêrkan pênasa dikin an jî şîrove dikin. Gel stêrknasiyê an jî stêrkan di nava wêjeya Kurdî taybetî ya klasîk de xwe çawa daye der, çawa xwe nîşan daye. Yani vî avê edebiyata klasîk em dizanin ku bi piranî ne bi temamî bi piranî li ser perwerdeya medreseyan da ava biye. Ew kesên ku di nav edebiyata klasîk de niha em wan naz dikin perwerdeya xwe medreseyan da dîtine û medreseyan da jî yazde ilim dihat dîtin. Xandekarên ku li wir da perwerde dîtin biz li ser yazde ilman perwerdehê dîtin yek ji wan jî stêrknasî bû. Elma Danyalî dibêje Ehmedê Xanî jê re. Her wiha bû avê Ehmedê Xanî stêrknasî bandorek wisa li Ehmedê Xanî kiriye ku bi navê erda xwe de pirtûkekî li ser stêrknasiyê nivîsandiye. Lê mixabin niha Eyüp hani ew pirtûk li ku derê ye di çi rewşe de em pê nizanin. Ez gelek ketime pê lê kesekî hay gumana kesî ji wî pirtûkê tune. Em nizanin bin jî stêrk zanin. Stêrk winda nakin. Belê. Hêviya me ew e. Yê dinê wêcevanê me klasîk ku nivîsandine bi rastî jî bingeha wan da felsefe û bawerî û nêrînekî stêrknasî jî heye di heman demê de. Her çi qas jî gelekî helbestvan qala stêrknasiyê nekin jî ew henera stêrknasiyê çi ye, baweriya stêrknasî çi ye, felsefa stêrknasî çi ye, gorî wî peyvê xesas kirine. Ne gorî nêrînekî serbixwe ye, ne gorî nêrînekî azad e. Gorî felsefe û nêrîna çanda ku stêrknasiyê anîtiye li gorî wî helbestê xesas kirine. Edebiyata klasîk de lewra çîrok pir zêde tunene tune tenê helbestê ji ber wê ez dibêjin. Aliyê nivîskît bi taybetî em dibêjin. Madem me ew qas behsa stêrknasiyê kir ku xwe di wêjeya Kurdî da de der em bi yek du çarînan karin mînakan bidin. Vallahi ji ber ku ez zêde nizanim helbestan bixwînim bila temaşavanê me li me biborin lê nane em hêvîdarin yê biacibînin kerem. Ez dikarim ku peyvekî Ehmedê Xanî heye ji bona stêrknasiyê dibêje tenê du rêzin dibêje ew warisê ilma Danyalî gava fikirê di şiklê falî. Yani elma stêrkan wek elma Danyalî dibîne. Danyalî di heman demê de pêxemberekî ye ku pêxemberê Yahudiyanê ku wî wek asîmanan bilind dibînin. û ew Danyal ew kesek ku heman demê de wan ji bin bandora Babilyan jî ew jî Mezopotamya jî. Belê Babilyan işte. Yani Babilî di Mezopotamyayê da bûne. û di heman demê de Danyal di heman demê tişta bilind, tişta da asta jor da. Ji ber wî yekê Ehmedê Xanî pênaseya stêrknasî di vê awayê dike. û Malayê Cizîrê jî bi rastî yê ku rast em bêjin helbestê wî tevahî felsefe û çanda stêrknasiyê Malayê Cizîrê ye. Malayê Cizîrê em dikarin bibêjin ku hema giş tevahî helbestên xwe de rast ve rast qala stêrkan, gere stêrkan û qala bandora wan jî. Wê demê em ji niha pê da nebêjin Malayê Cizîrê tenê Malayê stêrkan. Malayê stêrkan e rast e xa spêrandiye stêrkan û ji ber wekî stêrkan jî wî hilkişanine cem xwe. Wek stêrkan jî wêjeyeke gelek bilîn jî pêk aniye. Belê wek stêrkan jî dibiriqe û rast e rast
çîrokekî xwe li ser mahînevê ava kir yani heyva ku nû derdkeve heyva nû di stêrknasiyê de bi rastî pir bi bandor e jî tiştên ku nû ava dibin bûyerên ku nû û xweşik ava dibin ew ku remza rojên xweş û geş dike mahîne yani heyvan nû heyvaniya ku taze derdkeve ye û Melayê Cizîrê li ser wî rasterast helbesekî pir dirêj nivîsandiye ez tenê dikarim bi kurtasî li ser wî mahînevê ku nivîsandiye ez belê keremkî çend bend bixwînim ne tenê temamî ji ber ku saetekî digire belê keremkî em çend benda pêşkêşî temaşevanan dibêjê wey spêdê ji burcê qews ebrûn û mandin mahîne û xweş ji qewsê ebru wan wêra kişandin mahîne û yani di serê her dawiya her rêzekê de dibêje mahîne û li vir de bi piranî jî tiştên xweşik dibêje Melayê Cizîrê dibêje goşeyên nûnan bi ser badan ji qewsê bêweter mislê enguşta nebî sed ser beyandin mahîne û belê mala we ava yê te ava tişt dilê we sax be dengê we dinê ben gelek bi rastî jî mijareke gelek berfireh e yanî mirov dikare bi saetan bi rojan serbaxive bêguman di roja me de jî di wêjeya cîhanê de jî di wêjeya Kurdan ya nûjen de jî bandora stêrknasiyê gelek e û divê hebe jî ji ber ku em bêjin çavkaniyeke dîrokî ya wêjeyî di heman demê de ji bo wêjeya nûjen jî divê bibe çavkaniyeke bingehîn belê gulgeş em hatin dawiya bername xwe ji bo tevlîbûna we ya bernama me em gelek spasiya xwe pêşkêş dikin mala we ava stêrkên dilê we de ava mala we hezar car ava ez spas dikim ji bona ku ez vexandim bernameyê û kedekî weda û hevalê pişt qemerê dîsa costanî ji bona we hemiyan spas dikim spas xwe serçava belê temaşevanên hêja wêje hezên delal em îro careke din bi bername xwe ya bîra wêjeyê bi hev re bûn me bi hev re xwe berda bîra wêjeyê mêvana me ya îro nivîskar Gulgeş Deryaspî bû hem derbarê kar û xebatên wê de hem derbarên berhemên wê de hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û stêrknasiyê de me fikr û ramanên xwe bi we re par vekir heta bernameyeke din em dibêjin bimînin di nava xêr û xweşê de û weke ku em her car dibêjin bê bîr nemînin bê wêje nemînin bê bîra wêjeyî nemînin